Baxê Îrem, Geştek li nav şi'ra kurmancî ya klasîk, Tehsîn Îbrahîm Doskî, Weşanên Dara. Pirtûka Tehsîn Îbrahîm Doskî ya bi navê Baxê Îrem, Geştek li nav şi'ra kurmancî ya klasîk ji hêla Mehmet Zahîr Ertekîn ve hate amadekirin û ji Weşanên Dara derket. Tehsîn Îbrahîm Doskî di sala 1970 de li bajarê Duhokê ji dayik bû. Piştî li vî bajarê xwendina xwe temam kir, li Zankoya Bexdayê îcazeta zanînên şer'î û îlmê hedîsê stend. Bi zimanê erebî û kurdî bi dehan berhemên lêkolînî û wergerên wî hene. Heya niha li Kurdistan, Tirkiye, Erebistana Siûdî, Lubnan û Îranê gelek berhemên wî hatine çapkirin. Nivîskar ketiye pey destnivîs û mecmûeyên kurdî û ji wan gelek sewt û rengên nû yên kurmancî vehewandiye hundirê pirtûka xwe ya Baxê Îrem. Ev berhem hîn zanînên me yên derbarê wêjeya kurdî de diguherîne. Mînak, berê me dizanî ku piştî Elî Herîrî yekem helbestvanê kurmancî Melayê Cizîrî ye. Lê bi vê xebatê em hîn dibin ku Mele Mehmûdê bi nasnavê Hemîdî tê zanîn beriya Cizîrî helbest nivîsîne. Nivîskar bo vê yekê armanca xebata xwe wiha vedibêje. Di dîroka kurmancî de gelek nav hene hê jî bi ber guhên me neketine. Her wisa gelek berhemên hêja jî hene bi ber çavên me neketine. Gelek sedemên vê çendê hene. Lê ev der cihê behskirina wan nîne. Belê, tiştê min divêt bêjim ev e. Li ser vekoleran karekî lazim e îro. Ew bêrawestan li nav van û berheman bigerin, li dûv nivîştok û destnivîsên kevin biçin û bi dest bixin û tozê ji ser daqutin. Ew nav û berhemên tê de heyîn bi rengekî nûh û hêjîn bixîne ber destên xwendevanan. Da wêneyê dîroka edebiyata me bi rengekî temamtir û dirusttir bête ber çav. Xwendewan dema Baxê Îrem bixwîne wê bibîne ku navê gelek helbestvanan cara yekemê bibîse. Lewre Baxê Îrem 34 helbestvanên kurdî kurmancî yên klasîk ên nû dide nasîn. Ji helbestên wan nimûneyan pêşkeş dike. Her wiha çend helbestên xwediyên wan neyên zanîn jî di pirtûkê de bi cih kiriye. Yek ji wan ev e. Çi işqê sohtim ez wellah, çi derdek wê bi ateş tê. Bi derbê halê têne min, birûskan ser heta leş tê. Tu yî pênc ferz bi cuda min, qiyam û hem qiûda min. Tinê carek te rû da min, tu yî dermanê nû weştê. Bi saya vê pirtûkê hin helbestên ku xwediyê wan nenas bûn an ji bo xwediyê wan gengeşî hebû zelal bûn. Xwedanê wan ên rasteqîn bi vê pirtûkê derket meydanê. Mînak hin kesan ev çarîn dispart Ehmedê Xanî, hin kesan jî wekî anonîm bi nav dikir. Kan me'dana sidq û sefa, kanî Muhammed Mustefa, behra kerem kanî wefa, kanî Muhammed Mustefa. Lê piştî ku Baxê Îrem çap bû, xwendevan haydar dibin ku xwediyê vê helbestê Ebdullahê Mexrîbî ye. Nivîskar vê helbestê di nav destnivîsa Mihemedê Qurmişlî de a ku di sala 1868 an de li Amedê hatiye nivîsîn peyda dike û xwediyê wê kişf dike. Baxê Îrem mifteyek e ku gelek deriyên din li ber wêjeya kurdî vedike.